Hemam Elîl bi xwe nahiyeke dikevîte başûrê bajarê Mosilê bi dîratiya 27 kîlometran û li ser lêva rûbarê Dîcle ye. Ev bajarke bi gerekên kiprîtê hatiye naskirin û ev kaniye kesek mêjûya wan nizanîtin ji bo kîjan serdemî hatine dirustkirin. Lê hindek jêderên mêjûyî wesa diyar dikin ku beriya 800 salan dirust kirîne û her wesa bi tenê ramana navê Hemam Elîl hatiye diyarkirin. Sumiyet bi Hemam el-Elîl. Navê wê bûye Hemam Elîl ji ber ku ew kesên tûşî nexweşiyên pîstî bûyn û birbira piştê demê li Hemam Elîl ewan malevanî di nav evê avê de dikirin dihatine çareserkirin. Ev nave ketiye ser Hemam Elîl. Ev ave ya mewcûd e ewê ji ev erdê mewcûd hema hel menteqê. Çunku eslê erdê menteqê hemî kibrît e. Ava li bin erdî ava kibrîtê ye. Îca ev kaniye hindiyê em jiyayne em hatîne vêre ew xelkê li berî me yê li vêre ev kaniye heyt mewcûd e. Kaniyên Hemam Elîl berdewam xelk lê tête dîtin û teqna binê kaniyê di laşê xwe de no bo mawê çend xwelekekan li ber tavê dimînin û dîv da xwe bi ava kiprîtê yan ku ava kaniyên Hemam Elîl dişûn. Ev e bi xwe wekû çareseriyekê ye bo gelek nexweşiyan û di heman dem de diyardeke di nava xelkê deverê de. Alamûd el-Hesasî. Ji ber nexweşiyên pîstî ez ev vê teqnê laşê xwe didem. Eva hûn dibînin aveke kibrîtê ye, çareser e ji bo zorbeyî nexweşiyên pîstî û ez daxwazî ji her kesekî dikem qesta vî cihî bikin. Ji layê zanistî ve pisporên evî biyavî pesna wê çendê dikin ku ava Hemam Elîl derman e, çi ziyanekê li ser laşê mirovî naketin ji ber ku ev ave ya dewlemend e bi kerestê kibrîtê. Yek ji mifayên evê avê ew e ku kerestê kibrîtê gelekî zêde ye di nava avê de. Helbet çareser e ji bo nexweşiyên pîstî, ji ber ku taybetmendiya min nexweşiyên pîstî ne. Bêguman rêjeka nîtrojînê tê de heye, her wisa bo zanîn gazên jehirkirî jî tê de ne. Belê di nava kaniyên Hemam Elî de gaza kibrîdîtê haydrojîn gelek kêm in. Cografiya cihê kaniyên Hemam Elîl bi cihekê geştyarî û balkêş dihête dîtin. Ji ber ku li ser lêva rûbarê Dîcle ye û derdorên wê bi keskatî û çem û baxan hatiye durustkirin. Hemam Elîl bi çar kaniyên serekî dihête niyasîn, Kaniya Fesos, Zehra, Eyn el Wefa, Şim'ûn. Ev kaniye her êk corekê kerestên kîmyawî jê derdikevîtin. Li dawiya çerxê borî de bi hezaran xelk ji başûr û naverast û bakurê Iraqê li vî cihî dihatine dîtin, lê bi sedema barê emnî û hatina çekdarên DAIŞ nûke Hemam Elî bi dehan kes lê têne dîtin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Hemam Elîl.